Na bi rastî vir de peyameke pir zelal derdikeve holê. Berî çend kêliyan li vir dewleta Tirk a dagirker bi balafiran nava milet xist û şehîd û birîndar çêbûn. Ev hemû berhem û hovîtiya dewleta Tirk a dagirker e. Lê wek hûn dibînin di dîmenan de jî gelê Kurd ev e. Û hemû gemara dinyayê jî ê ku paqij bike dîsa ev gelê xwedan dîn e. Bila Erdogan jî qet keyfxweş nebe. Gelê ku te xwest bitirsîne va ye bi vi avayî bersiva te dide. Babo hûnê çi bikin? Hema hema bêderkî qezekin, hema camin, hema heşwe. Bê namus ma çav tehmûl nakin, ma nabî. Ma emrî me na 60 70 sal e. Ma ma xwedê wî nêne, ma nem hatine ser axa xwe, ser kereba xwe, ser erdê xwe. Ma çî xwe ji me ewarê, çi karê xwe me heye. Ma pergalê wî bela bê, ma ve hene qila em em tov dikin, em caman tov dikin, ewa tov dikin. Ew ne ku toban bavê, tangan bavê. Ku ew ya wa tev hev bi ar bê jî em ê bû de biteqin, ew ê ew bimire em namirin. Em tew jî tiştek nabin. Û darê rê digire darê hez rokê darê hez rokê tê perê pir in, dolara pir in. Nora Beşîr gî top kirî, gî xistî xaniyan û xistî misildanan. Ma xem xwe. Kî bimire kî nemir. Ava çete metana jî bere va deran dane û îşela ew jî bişkê û wê çete jî bişkên û bijî berxwedan, bijî berxwedan, bijî berxwedan. Saeta we xweş bê.